Welatiyên Dêrsimî ji bo bîranîna Kerbela û komkujiya Madimaqê li qada Seyîd Riza kombûne. Weqfa Lêkolînên Huner, Wêje, Dîrok û Çandê Sedkaf, Komeleya Perwerde û Alîkariyê ya Dêrsimê Deydader û Platforma Dêrsimê ji bo bîranîna qurbaniyên Kerbela û Madimaqê aşûrel xelkê belav kirin. Cire caw amê me çêlewe ta germa me kerdivila waze mekam mahire kurum hem Sedkav hem Deydader hem Platforma Dersim naraşpiya Dersim'de tarihi masero kültüre masero zonu zagonuna masero bime tilewe hem kamokana kültür serona itikat soro canı hodo yine yatkeme hem zonu kültüre usere bugurime. Di bernameya bîranînê de dua hatin kirin û beytên olî hatin xwendin. Welatiyên Dêrsimê kevxweşin ku bîranîna Kerbela û Madimaqê bi hev re hat kirin. Nikawrita verva Pîr Seyîd Riza Amî Mitûlo çike esmer kirkerdana Kerbela û Madimaq Amî tê dost. Roza Kerbelayê ra heta roza Madimaq mana gora amay mitêlê nî rozum yad keyme millet têra ama hêtra ji biro mazaf sabî me roza xwe xwe mekî me mak roza xwe xwe ker herkes xwe kêne. Saziyên Sedkav, Deydader û Platforma Dêrsimê ku cara yekem çalakiyek bi hev re rêkxistin, biryar dan ku ji niha û pê de çalakiyan bi hev re organîze bikin.